Bi beşdariya pênc welatên biyanî û nêzîkî 60 kompaniyan ku pitiriya wan Misirî ne, pêşangeha Duhok ya Nîvdewletiya Êkê hate vekirin ku dê bo mawê 10 rojan ya berdewam bît. Pêşangeh ji kelûpelên xwarinê û navmalê û kiltûrî û cilûberg û çend pişkekên dî pêk têt. Merem ji vekirina pêşangehê ew e ku hevrikiya bazarê digel kompaniyên Tirkî û Îranî dirust bibît. Merem ji vekirina va pêşangeha ew e ku em dewletê biyanî bînin munafesa kelûpelêt yê vê gavê me heyên yê Tirkî ne yê Îranî ne. 35 tê hene yên Misrî yê Senegalî jî dehek tê hene. Pakistanî pênc şeşek in, Hindî du ne, yê Iraqî şeş heftek in, yê me yê Xomalî jî sê çarek in. Yanî baş e ne xirab e. Bi te teqrîben 55 şerîka heta 60. Buhayê kelûpelê erzan e çunku bara pitir tiştê xwarinê ye û newye û yê wa bi xwe ye yanî yê va kompanya. Bara pitir Misrî ku wa sîkek heye bazarekê mezin heye li Qahîre dibêjinê Xan el Xelîlî yê wa bi xwe ye ew bi xwe dirist dikin va va kelûpela û tînin li dewleta pişikdarê pêşangeha da dikin û difiroşin ku wekî pêşangeheke bazargerî em dibêjinê. Beşdarbûyên pêşangeha Duhok vê pêngavê bi giring dizanin bi xurtkirina bizava bazirganî û alogorkirina kiltûrên welatên dîtir û mifawergirtin ji serborên wan kompaniyên beşdarbûyîn. Lê dixwazin jî reklameka baştir bo bihête kirin û karasanî bo hevwelatiyan bihête kirin da ku seredana pêşangehê bikin. Kêşe heye mesela ji rexê mesela reklamê ve reklam mesela baş nayête kirin mesela heta alem hemî pê dibihise mesela ino pêşangeha tê kirin mesela filan cihê mesela ino mesela hikûmet jî mesela îlan kiriba mesela demek kiriba mesela da alem bitir serdanê bike. Govara me heyvane ye me hez dike mesela û fenî ye jî me hez dike mesela ino alem bizan çi şerîkat mesela hene li Dihokê mesela û ji rexê mesela li Iraqê jî alem mesela vê govarê dibîne me hez ke mesela alem bitir bizanît ino mesela filan şerîkat hene mesela bitir dem bête girin mesela da alem bizanît ino şerîkatê wisa hazir in mesela li Iraqê. Ev pêşangehê di vî rengî bo me diyar diketin ka her miletekî heta çi ast hevçerx bûne û herwesa çawa mêjûya xwe jî û keltûrê xwe diparêzin. Ev têkelbûne geleka fere dîtina min ku bo me wek wanekî dete me ku em jî careke li xwe bizivirîne ve li keltûrê xwe bizivirîne ve em wek miletê Kurd keltûrê xwe parêzîn eger sehkeyne. Her çend e pêşangeha Duhok bo cara heştê ye tête vekirin, lê ya yekê ye ku bi nîvdewletî hatiye binavkirin. Hevwelatî jî vê pêngavê bi destpêkeka baş dizanin û hîvîxwaz in ev pêşangeh li salên dahatî pêşveçûnên baş bi xwe ve bînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.